Em ê bêhtir li ser hewlên Amerîkî ji cudakirina PYD'ê ji PKK'ê û niyazên Amerîkî di deverên Kurdî de di paşerojê de çi ne me mêvandariya Fêsel Nas û endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kiriye. Mamosta Fêsel tu bi xêr hatî ev dema te baş. Spas. Amerîka wê bikaribe PYD'ê ji PKK'ê cuda bike. Spas ji bo te û ji bo karmendê televîzyona Arkê. Serçavan. Di baweriya me de ev tiştê ku Amerîka îro dadixe meydana siyasî wana nû dixwaze cudabûnek di navbera PYD û PKK'ê de bike. Ew di vê dema hanê de lazim e berî niha jî xwestiba kiribana. Bes îro di vê tewqîta hanê de di baweriya min de ew ne gotineke stratejî ye, ew biryareke stratejî ye heta dawî. Ji ber pkk ne bi sê kesê ku îro daxwaziya wa kiriye nû 12 milyon dolar daye bi sê kesa Kalkan û Qeraso û Cemîl Bayik xeynî wa jî hene ew grûpekî wa yê mezin heye çima sê heb Tu dibîne ku gaveke dereng e? Dibêjim gavekî dereng e ji ber ev heşt sal qeyrana Sûrî derbas bûye wextê ku bixweste çareser kiribana ev tiştê hanê dikaribû berî niha ev tişt kiribana û wekî dî jî ev îsal du salê Amerîka jî Di hundirûyê Sûriye de ya dî baş e her bi derengayî jî hatiye bes dîsa baş e wextê ku rast bimeşe dirust bimeşe tiştê ku daniye bikaribe ji hev cuda bike. Îro bi rastî jî pkk roleka wî dî heye di hundirûyê Sûriye de û dervayê Sûriye jî di her parçeyê Kurdistanê de. Ew rola wê na heta roja îro Li ba we tine tiştekî netewî kurdayetî ew têkiliyê we bi ey partiyeke kurdî re tine. Problemê wî bi hemû partiyê di her çar parçeyê Kurdistanê de heye, di Tirkiye de, di Sûriye de, di Îranê de, di Kurdistana Iraqê de heye heta roja îro. Tev in û di warê siyasî de jî kar dikin, di warê çekdarî de jî kar dikin. Ev ku ji wextê avakirina we heta roja îro ev 40 salê we derbas bûye. Heta roja îro ewa peymanek bi temametî bi ey partiyekî kurdî re nedaniye. Wextê di deynên jî hê belkî hibreyê wan ziwane bûbê dîsa te dî ew peymana ku bi hev re danîne wê peymanê xira dike yanî. Îro ku bikaribe PYD cuda bike jê di baweriya min de wê gavekî baş bê wextê ku di sîstema Sûrî de ew tevgera Kurdî bi temametî Baş e mamoste, alîne siyasî, çavdêrên siyasî hene dibêjin ku Amerîka gava xwe di dema ku Reqa hate kontrolkirin dema ku sloganên Umeya Demokratîk guhertin bi Partiya Sûriye Musteqbel, di wî demî de yekem gav avêt berev guhertina an jê cudakirina PYD'ê ji PKK'ê ku rûwekî nû ji wan re bide. Tu çi dibêjî li ser vê? Belê, heta roja îro tiştek di warê wek dibêjî li erdê tiştekî wa çênebûye yanî. We teva didî di mesela Efrînê de. Gelek ew serkêşiyê yê pkk li Qendîlê gotin û em ê Tirkiye bişewitînin, em ê em ê bêhilin hejandinek bi temamitî li hundirûyê Tirkiye û li paytextayê li Enqere û Stenbolê bê kirin. Beyna me di navbera demekî nêzîk de me dît bi Efrîn hemû derbas bû kete bin destê Artêşa Azad heke ev nav rast be yanî. Îro ew kesê ku Dîsa ji wan mumarasata zehftirîn xirabtir dikin, dara dişewitînin, gunda talan dikin, etewata davêjine ser xelkê. Tirsekî meztirîn tê de çêkirî yanî me dixwest wextê ku ew derbasî wê bûn bi kêmayî tiştin aştiyane derbas kiribana, bêştana ku miletê Efrînê vegere gundê xwe, mala xwe, zeytûnê xwe bikaribê ava bike wek tiştekî aramî tê de bê kirin. Îro dîsa nefsa wî karê hate kirin Û li pêşiya çavê Amerîka bi xwe Tu dibîne ku ezmûna Efrînê wê li deverên Kurdî yên din jî li Kobanê, li Serêkanî, li Qamşo jî were dubare kirin. Belê, tirsek heye. Ew Tirk eşkere dibêjin li pêşiya miletê cîhanê, li pêşiya siyasetmedara û dubare ragihandê bi temametî jî dibêje. Dibêje sînorê xwe ez ê biparêzim. Tev NUPD heta roja îro jî tê tehdarî li sînorê nehatiye kirin. Dibêjin belkî zehftir jî hatiye parêztin ji DAIŞ û ji filan bê van derbas dibe. Bes vî hewayî jî ew hiceteke ji xwe re çêdike û sînorê xwe biparêze, dixwaze bajarê kurdî bi temametî bikeve bin siya wêna de. Îro wextê Efrîn be, sibe ne dûr e bi Dêrikê be jî, Qamişlo be, Dirbêsiyê be, Serê Kaniyê. Îro meselen bêjin belkî ew di warê çekdarî de Di warê firoka we de bomba davêjê serê Girê Spî û dora berê wê na tê kirin. Hey tu va helwêstên ku niha PYD li ser xakê distîne beramber Tirkî tu dibîne ku dikevin berjewendiya Tirkî de? Belê wextê PYD siyaseta xwe negewirê. Û bide xuyakirin ji dinyaya kongirekî xwe çêkê, ew rojnamevaniyek çêkê bide xuyakirin eno ew têkiliyê wî pkk bi hev dûretine û siyaseta xwe jî biguherîne bikeve bin siyaseta tevgera kurdî sîwanek heye îro ew sîwana Encumana Niştimanî Kurdî heye ew ew mihwerê ku tê de kar bike kar dike ji wî mihwerî bikar bê derkeve û tiştên daxê sahê xwe bide xuyakirin bi kesê ereb, xiristiyan re bi kurdan re xwe bide qebûlkirin. Heta ku bikaribe di warê siyasî de xwe bide qebûlkirin ji ber bi dehê sala tê naskirin bi navê pkk tê naskirin. Û pkk em tev de yî zanin no rewşa wê û siyaseta wê tiştekî dî ye. Em naxwazin ser wê biaxivin yanî. Baş e eger eger kongirek li dar xist û dirûşmine nû derxistin Tirkiye wê razî be bê fişareke Amerîkî? Belê wextê di bin kontrola Amerîka de bê ew dewletê hevpeymanî di hundirê Sûriye de bê kongirekî Bê xuyakirin, wek me got siyaseta xwe bidê xuyakirin û armanca xwe bidê xuyakirin di hundirê Sûriye de çi ye û di warê çekdarî de bikeve warê siyasî de, di warê polîtîkê de komîtê sivîl çê bibin, Kurd, Ereb, Suryan, Ermen hemû bi hev re alîkar bin bi hev re û tiştekî sîstemekî nû daxin herin ser hilbijartina sendûqê, hilbijartinê wan e çêkin kî derkevin ew rêveberiyê bikin li gor dinyayê hemû tê kirin yanî. Yani tu dibîne eno mercê ku rûyê PYD'ê teror li ser rabe, tinê divê di bin sîwana enekesî de be? Ez nabêjim di ber di bin sîwana enekesê de bêjê. Bera sîstemek hebe wa bigihîne hev. Wek erebî tê gotin qasimek muşterek hebe, hemû ka bigihîne hev. Nerîne wa yê siyasî bê qebûlkirin di nav kesê xiristiyan de jî û di nav kesê ereb de. Ew kesê ku jiyana xwe bi mukewinatê di hundirê Sûrî de jiyana xwe bi hev re derbas dikin. Berî her tiştî ev kesê siyasetmedarê girtî zindanê wê de bê berdê, rûniştinekî bi tevgera kurdî re çêkê, bi taybet jî bi encûmanê re, Encûmana Niştimanê Kurdî çêkê. Em bi kêmayî vegerin peymana Duhokê, Hewlêrê yek, Hewlêrê dido. Tiştên jê bimînin li gor berjewendiyê ku ev rojê ku bê ku em bikaribin bi hev re demekî xweş bi hev re derbas bikin. Baş e mamosta, me arkê rapirsiyek jî dirust kiriye li ser Amerîka ta çi re dayî wê bikaribe PYD ji PKK cuda bike. Em ê niha rapirsiya xwe jî Dezgeha Arkê rapirsiyek di derbarê hewlên Amerîka ji bo cudakirina PYD ji PKK di bin navê Gelo Amerîka dikare PYD ji PKK cuda bike bi lav kir. Di rapirsiyê de Arkê pirsyar kiriye gelo Amerîka wê karibe PYD ji PKK cuda bike û şopînerên Arkê bi rêjeyeke bilind bersiv bi nexêr dane. Encamên rapirsiya Arkê rêjeya 63 ji dengan bersiva wan bi nexêr bû û rêjeya 37 ji dengan bi belê bû. Em ê vê rapirsiya xwe jî bi mamosta Fêsal Nasûr re gengeşe bikin. Ev rêjeyeke bilind ku Amerîka nikare PYD ji PKK cuda bike tu çawa dibîne? Çima nikare? Ez dibêjim wextê Amerîka bixwaze giranbûna xwe yê siyasî û leşkerî bixwaze bike dixwaze cudabûnekî bike. Îro zextekî mezin tê kirin ser Îranê tê kirin. Ew Îran alîkar e pê re. Dikare ser Sûriye bike. Wextê xalên nû bide Sûriye û bikaribe rejîma Sûrî biparêze dikare ku rejîma Sûrî alîkariya xwe ji PYD qut bike. Û ji alê Îranê jî û ji alê heta Iraqê bi xwe jî îro alîkariya wa ji xeynî Herêma Kurdistanê dervayê bi Bexdayê û bi xeynî Bexdayê wa re heye. Wextê ku Amerîka bixwaze bike wek me got wê bikaribe alîkariyek bê wek garantiyekê bide wana danûstandinek bê kirin wê bikaribe PYD wextê bibîne berjewendiyê xwe bibîne û bihatiye parastin wê Amerîka bikaribe û ew jî di bin sîwana Amerîkî de wê bikaribin kar bikin. Wek me got Bi tevgera kurdî re û bi kesê ew mukewinatê di hundirûyê Sûriye de. Baş e, ew em dixwazin li ser vê xalê hinekî bisekinin. Ew çi corê sîstemê ye ku Amerîka dirust bike di berjewendiya tevahiya kurdan de û Tirkiye jî razî be? Belê, îro bi rastî jî têkiliyê Amerîka û Tirkiye tiştekî kevne dîrokî ye di navbera wan de. Endameke di Peymana NATO de û jimareke wê leşkerî meztirîn heye, sir wek tê gotin ser di qara ye. Ev û berjewendiyê we baş bi hev re ne. Bes îro jî nakokiyê wa jî di gelek warî de heye. Nakokiyê wa jî hene. Bes negihaye wê dereca ku ji hev cuda bibin yanî. Vê hevdu wê jî wê nikaribin. Wê bikaribe wextê berjewendiyê Tirka jî biparêzê. Bizanibe ino pkk bibûre ew PYD ti tehdariya wê li berjewendiyê Tirkî wê tune bê bê qebûlkirin yanî. Dikarê Tirkiye bi temametî razî bike yanî. Alî nene dibêjin Amerîka wê dawiya dawî wê. hevpeymana xwe bi PYD re qurbaniya hevpeyna xwe peymana xwe bi Tirkiyê re bikin. Ew negihaye heta wê dema talî. Ez dibêjim hebûna Amerîka li hundirûyê Sûriye wê bimîne ne weka ku hinek ew siyasetmedarê Amerîkî jî dibêjin û wek kesê em wek me siyasetê yê ku bi kar tînin yanî di wê baweriyê de me wê Tirkiye zû bi zû Sûriye dernakeve. Madem heta Rûsya tê de heye û peymanê xwe bi hundirûyê Sûriye re çekiriye heta 50 salî û Tirkî jî heta roja îro tê de ye û ji xeynî ew kongreyê Cinêv watê lidarxistin û kongreyê ku li Asîtana hatiye lidarxistin ew projeyê bimeşe yanî heta çareser nebe wê Tirk wê Tirkiye bibûre wê Emrîka dernekeve. Ciyê ku Emrîka tê de ye dixwaze ew kerîdorê ku xeterekî Îranî ser Berjewendiyê wî heye bi wî re û Hizbullah û DAIŞ were wê tê de bimîne. Û em di wê baweriyê de ne jî Amerîka naxwaze bi temametî ji DAIŞ û ev kesê teror wa jî bi temametî jê xilas bibe. Ji ber ku bimîne hebûna wê tê de hebe. Û di warê ku tê de jî hemû cihê xêr û xêrat e, cihê avê ye, cihê petrolê ye, cihê zîv û Baş e zêra ye jî. mamosta, Amerîka dixwaze wek ku tu dibêje tevlîheviyek li ser xakê bimîne da ku hebûna wî jî bimîne. Lê belê çawa hebûna PYD û Tirkiyê wê kom bibin? Tirkî dixwaze bimîne, li gor te ino ji rojhelat dernakeve, rojhelatê Feratê, deverên Kurdî. Û Amerîka jî yanî hevpeymana xwe bi PYDê re qurbana hevpeymana xwe bi Tirkiyê re nake. Wê çawa ev her du alî li yek bikin? Di warê siyasî de, di warê polîtîkê dikarin li hev rûnin û bigihîjin peymana bi hev û dû re jêr hetir tine. Wextê ku bikaribin wek me got berjewendiyê Tirkî bê paristin wana, ev di warê çekdarî de nemîne, bikevin warê sivîl de, di warê siyasî de kar bikin û sîwanek hebe bi hemû mukewinatê Sûrî bi hev re alîkar bin, jê rehettir tine yanî. Baş e, ma ji Tirkî re ne baştir e eger nemûzeja Efrînê hebe? Ê belê ew dixwaze ma ew ew tiştekî li cem mejiyê Tirka û Erdogan jî ew tiştekî normal e li cem we. Dixwazin hebê bes ez di wê baweriyê de me belkî ew dewlet nehêlin yanî. Dewletê mezin yê ku îro di hundirê Sûriyê de tê de ne wek Amerîka wek Rûsya wek ev dewletê mezin îro tê de ne û di warê yê Umam Mutehîde dî Mistora heye, Cinêv heye, Asîtana heye ev danûstandinê polîtîkê bi hev dûr e. Ew na qebûl nakin ku ku Tirkiye zehftirîn belkî tê de herê. Pirsa min ya dawî ji te re, projeya NKS'ê ya niha çi ye? Yê ENKS'ê heta roja îro di behoriya min de gavin baş avêtine. Yanî ew tevin û kêmayî çêdibin di warê rêxistinî de, di vî warê hanê de. Bes wekî dî li nav dewletê mezin yanî di warê polotîkê wan de û di warê rûniştinê de îro gavin baş avêtine. Çi kongirekî hatiye lidarxistin ENKS tê de hazir bûye û bû cihê Yanî qebûlkirina nerînê wê siyasî ne jî têne qebûlkirin. Ma îro heta em dibînin îro belkî ev ji bo destûra Sûrî bê çareserkirin belê bê danîn ew kesên jê hevalnê ENKS'ê tê de amade ne tê de bi hebûna opozisyonê û bi hebûna Yê endamê rejîmê û tiştê ku dî mistora wa bîne. Ev wextê bê ez dibêjim wê navê Kurda di komîta destûrê de jî bê kirin. Ez dibêjim ew cihê serbilindayiyê ye di warê diplomasî de ji ENKS'ê re tê. Baş e, ev ev peywendiyên ev peywendiyên ENKS'ê yên bihêz yên ku tu bas dike wê bikare rewatiyekî ji PYD'ê re peyda bike eger PYD'ê tev peywendî li gel wan kir. Ev peywendiyên li ser astê navdewletî yên ku ENKS'ê durist kirî. Belê. Sîwan di Îtîlafa Sûrî de li ser astê navdewletî. Wê bikare rewatiyekî, şer'iyetîkî ji PYD'ê re dirust bike eger PYD hemahengî li gel wan kiribe. Em nikarin yanî ne ew ne ENKS dikare bêje bera PYD bê yan PYD nebe yanî. Ew dewletê yê ku di bin sîwana wa de derbas dibe ew dikarin wê bînin. Wextê ku bikaribin jî ew navê ku ew dewlet dibêjin ino teror e yanî. Ewa heta niha PYD nedaye qebûlkirin. Bê rûniştinekî ser masa siyasî danûstandinê bi hevdû re bikin. Ne ENKS gotiye bera ne wê yan ew dikarin wê bibê yanî. Wextê ku bê ew beşek bê bê qebûlkirin ENKS nikare bêje na. Gelek spas Fêsal Naso Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me. Ser.